Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê her diçe welatî zêdetir ji rewşa jiyana xwe nerazî dibin. Di encama lêkolîna ku li hemû bajarên Tirkiyeyê hatiye kirin de li gor nifûsê herî zêde nerazîbûn bi 24.75% li bajarê Diyarbekirê ye. Di nav bajaran de 15 bajarên ku nerazîbûn herî zêde lê heye jî bajarên Bakur cih digirin. Civaknas Şêx Musefer balê dikişîne ku Kurd ji aliyê siyasî, aborî û bi wan ve girêdayî di warê jiyana civakî de ji rewşa jiyana xwe razî nînin û di raporê de jî herî zêde nerazîbûn ku li bajarê Kurdaye jî encama wan rastiya ye. Ji wir mirov dikare bigihê ji vê encamê ku bajarên Kurda sedemên xwe yên civakî henin, ên siyasî henin, ên aborî henin, ên çandî henin ku nebextewar in. Û ev jî bêguman mirov nikare ji mesela dagirkeriyê cuda bifikire û binirxîne û divê wek min got divê mirov vê pirsê bi vî rengî bike ku ji bo çi Kurd wê bextewar bin yanî di vê rewşê de. Mesela em bêjin îro Kurdek li Amedê ez bi xwe ne bextewar im. Yanî ji yek sebebeke pir ji rêzê ez ê bêjim ez dişim kîjan dikanê gava ku ez bi Kurdî dipeyivim geleke ji wan bi Tirkî bersiv didin ya jî dibêjin bi Kurdî fêm nakin. Ev ne sûncê wan însana ye erê sûcê wan e lê mirov dîrek nikare bike sûncê wan însana ji ber ku ew însanana hatin asîmîlekirin, hatin înkarkirin, zimanê wan heye hat qedexekirin û hîn jî qedexe ye. Li bajarên wek Diyarbekirê 24.75%, Dêrsimê 24.2%, Rihayê 21.04%, Mêrdînê 18.38% û li Wanê 14.4% welatî ji rewşa jiyana xwe nerazî ne. Rêvebirê Saziya Lêkolînê Rawestê Rojesîr Gîrasun jî tîne ziman ku ji xwe di lêkolînan de bajarên ku di warê aborî de qels in û herî zêde pirsgirêkên aborî dikişînin jî bajarên Kurdan e. Lê sedema nerazîbûna welatiyan ne tenê pirsgirêkên aborî ne. 17 bajarên Kurda yê herî kêm dahatiyên diçe mal de yê herî kêm yê li gorî Tirkiyeyê xuya dikin. Yanî bi aliyê aborî ve ev bajarên Kurdên 17 bajarên Kurd herî bajarê feqîr xuya dikin. Hem aliyê aborî ve hem aliyê siyasî ve ev pirsgirêk dema nahên çareserkirin ê tabi ew aliyê derûnî ve jî bandorê wê mezin çêdibin. Civaknas û lêkolîner radigihînin ku ji ber Kurd ji mafên xwe yên neteweyî bêpar in, ji pirsgirêkên aborî, derûnî û civakî jî zêdetir bandoran dibînin û di raporên lêkolînan de jî ev rastî bi daneyan şênber dibin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.